birleşimini açıyorum. Piştî wefata Sırrı Süreyya Önder, Pervin Buldan weke cîgira serokê parlamentoya Tirkiyeya Dem Partiyê, kom civîna giştiya parlamentoyê birêve bir. Sevgili Sırrı Süreyya Önder. Ji wî cihê ku Sırrı Süreyya Önderê hêja hiştiye bang li we, li tevahiya parlamentoyê dikim. Werin em bi hev re bibin pêşengên aştiyê. Serokê MHP Devlet Bahçeliye, ku ji ber nexweşiyê 5 mehan nikarîbû civîna fraksiyona partiya xwe birêve bibe. Vê carê bi gavên hêdî gihişt salona civînê û gotarek pêşkêş kir. 3. grup toplantımızı açıyorum. Bahçeli ku weke destpêşxerê pêvajoya nûya çareseriyê tê dîtin got ku İsraîl dixwaze pêvajûyê têk bide. MHP berê jî çend caran İsraîl weke metirsiyeke li ser Tirkiye binavkiribû. Terörsüz Türkiye'ye ulaşmanın em di hewldan û pêdagiriya gihiştina Tirkiyeya bêteror dine. Eger ewlehiya welatê me bikeve metirsiyê, em bersiva pirsa dêkî bikeve pêşiya me baş dizanin. Tevî ku berpirsên AK Partiye garantiya aramiya welatê xwe didin jî, beşek ji partiyan di wê baweriyê de ne ku piştî Îranê dora Tirkiyê jî tê û dibêjin, welatê wan ji bo êrîşeke wiha neamade ye. Rusya'dan S-400 almış kullanamıyor. S-400 ji Rusyayê kiriye û nikare bi kar bîne Amerîka nade û ew jî çê nake. Asmanê welatê me ji bo her êrîşekê vekiriye. Dibe ku di her kêliyê de li welatiyên me li baregehên me yên hestiyar û serbazî bêxistin. Sayın Cumhurbaşkanımıza hoş geldiniz, şeref verdiniz. Li Serokkomarê Tirkiye van hemûyan red dike û dibêje, wan di pîşesaziya berevaniyê de gavên mezin avêtine. Her wiha tekezî li ser berdewamiya pêvajoya çareseriyê kir. Çevremizde ne yaşanırsa yaşansın. Terörsüz li derdora me çi dibe bila bibe. Em dê dimeşa xwe ya ber bi armanca Tirkiyeyeke bê teror de bêy ku rê bidin ti xemsariyekê li ser soza xwe berdewam bin. Em pêdagirin ku bi saya Xwedê vê pêvajoyê biserxînin. Ku me wek polîtîkaya dewletê tê de hestiyarî nîşan daye. Herçi qasî ti pêşhateke nerênî di pêvajoya çareseriyê de nebe jî, berpirsên Dem Partiyê di wê baweriyê de ne ku pêvajû bi sistî birêve diçe.